جناوەندا نوچە تیڤ دەما خۆش بێ تەماشەوان و حەزکەرێن سپۆرێ بگرنگترین نوچەیەن دەربارەی ڕۆژشادەویە سپۆرێش وەرە پێشکەش بکەن. تەماشەوان ێژە ئامەد سپۆر دە چارچۆڤەیە ئامادەکاریên xwe ji bo sîzona nû de îro di saet 11 de di maçeke dostane de bi tîma Başûrê Kurdistanê Duhok hatin gelhev. Ahmed Spor dê vê maçê de bi saya stêrkên xwe yên ku pêrformansek xurt nîşandan bi 2 golan tîma Duhok têk bir. Du tîmên Kurda ku di maça dostane de hatin beramberî hev, Ahmed Spor di maça dostane de amadekariyên xwe yên ji bo sezona nû didomîne. Tîma Keskûsor îro di çerçoveya kampa xwe ya perwerdeyî ya berî sezonê di tîma Duhokê Nûnerê Başûrê Kurdistanê hatin gelhev. Ahmed Spor ku çerçoveya amadekariyên xwe yên berî sezonê li stadyuma Ispartaya Atatürk de di maça dostane de Duhok 2-0 têk bir. Cem Üstün da ku deqeya 15 den derbasî maçê bû deqeya 20 de gola Ahmed Sporê yekemîn anî. Di heman demê de Embaye Cagne ku deqeya 27 de gola duyemîn ya tîva xwe misoger kir û maç bi encama 2-0 bi dawî bû. Di nîva duyemîn de bê ku gol were avêtin maç bi serkeftina Ahmed Sporê li hemberî Duhok Sporê 2-0 bi dawî bû. Ahmed Spor li gorî bernameya kampa xwe ya perwerdeyê amadekariyên xwe ji bo sezona nû bidomîne. Fenerbahçe piştî ku dê maça yekem de li hember Gornik Zabrêzê bi encama 1-0 bi ser ket, di maça vegerê de bi encama 1-1 wek hevma. Bi encama giştiya ku di 2-1 bi dawî bû tîma Zerûşîn derbasî tûra sêyemîn a Lîga Şampiyonan ya UEFA'yê bûn. Fenerbahçe di maça duyemîn ya tura duyemîn Lîga Şampiyon UEFA'yê de li derveyî stadyuma xwe Gornik Zabrêzê re hatin beramberî hev. Di deqeya 12 de Talîşka li penaltiyê gol avêt û Fenerbahçe xiste pêş. Gornik Zabrêzê di deqeya 45 ê dema dirêjkirî de bi rêya Sancak gol avêt û encam wekev kir. Nîva yekem bi encama wekev bi dawî bû. Nîva duyemîn de tu golê de nehatin avêtin û maç bi encama 1-1 bi dawî bû. Fenerbahçe piştî ku maça yekem 1-0 dijî tîma Gornik Zabrêzê ku serketibû bi encama giştî 2-1 cihê xwe di tura sêyemîn ya Lîga Şampiyon UEFA'yê de misoger kir. Fenerbahçe dê maça xwe ya din bi tîma Sturm Graz ya Avustralya re bilîze. Fenerbahçe dê maça yekem ya pêşbirkê li stadyuma xwe de werin beramberî hev. Maçên yekem ên tura sêyemîn ya Lîga Şampiyonan UEFA'yê de 4 û 5 tabaxê û maçên vegerê jî 11 tabaxê de bê lîstin. Di maça duyemîn ya tura duyemîn Lîga Şampiyonan UEFA'yê de li dijî Gornik Zabrêzê ku Polonyayê de rêhenerê Fenerbahçe İsmail Kartal li gorî maça yekem tenê guhertinek di 11 tîmên destpêkê de kir. Rêhenerê Xwedî Ezmûn Bertûk Elmas ku di maça yekem de destpê kiribû li şûna wî cîda Marco Asensio di 11 lîstikvanên destpêkê de. Temaşevan hêja têpayîn ku NBA Euroleague ku ji hêla NBA û FIBA ve were damezrandin di nav 10 salan de li Stenbolê aboriyek nû ya bi nirxa 2.2 milyar dolarî biafirîne. Li gorî daxwaniyek ji hêla NBA Awropa, Lîga nû ya basketbolê ku ji hêla NBA û FIBA were destpêkirin de ji bo aboriya bajarên ku mezûvaniya rêxistinî dikin, çavkaniyên girîng bi dest bixe. Di destpêkê de têpayîn ku 12 tîmên lîsansên daîmî hebin, bajarê ku mezûvaniya van tîman dikin Roma, Milano, London, Manchester, Paris, Lyon, Madrid, Barcelona, Berlin, Münih, Atina û herwiha İstanbul be. Li gorî rapora dî sport ku hatiye amadekirin, çalakiya aboriya tevayî ji hêla Lîga nû ya basketbol li İstanbulê ve hatiye çêkirin de di navbera sala 2027 û sala 2036 dê bigêje 2.2 milyar dolarî. Ev têvî wateyê ku rastera ji firotina bilêtan kulübên lîsanskirî û mafê weşanê yê tîmê Îstanbulê û herwa bandorên ku ne rasta rast ku yên wekî geştiyarî ku ji hêla maçê ve were çêkirin ji aliyê din ve têpayîn ku beşdariya tevayî ya NBAyê Avropa ji bo hilbirîna navxweyiya Tirkiye di nava 10 salan de bigêje 819 milyon dolarî. Vê heyamê de
Tê taxmîn kirin ku di 113 maçên cuda yên ku li Stenbolê welel darxistin de bigêje 3.6 milyon temaşevanan. Li gorî analîzê NBAyê basketbolê ku 207 milyon temaşevanên li Awropa hene, wekî werzîşa herî zû mezin dibe derdikeve pêş. Basketbol ji aliyê alaqeya temaşevanan ve piştî futbolê di rêza duyemîn de ye. Li salên dawî de hejmara lîstikvanên Awropî NBAyê de û bandora wan li ser lîgê zêde bûye. Li destpêka sezona borî de heftê û yek lîstikvanên Awropî di navnîşanên tîmên NBAyê de bûn. Ev hejmara herî zêde ya lîstikvanên basketbolê yên Awropî di lîgê de rekoreke nûh danî. Wekî din, xelata lîstikvanên herî bi qîmet di 8 salên dawî de 5 caran ji bo lîstikvanên Awropî hatiye dayîn. Komîteya Olimpiyadaya Netewî Ukraynayê li dijî biryara Komîteya Olimpiyadaya Navnetewî ya ji bo vegerandina mafê Komîteya Olimpiyadaya Rûsyayê serî li dadgeha Hakimiyetê ya Sporê CAS da. Komîteya Olimpiyata ya Navnetewî Ukrayna li dijî biryara Komîteya Rêvebera a Olimpiyata Navnetewî IOC ji bo vegerandina demîkiya mafên Komîteya Olimpiyata ya Rûsyayê serî li dadgeha Hakemtiya Sporê CAS da haliyê Ukraynayê daxwaza betelkirina biryara IOC kir ku heceta ku ew bendên peymana Olimpiyatê re nakoke. Komîteya Olimpiyata ya Navnetewî ya Ukraynayê bawer dike ku vegerandina mafên Komîteya Olimpiyatê ya Rûsyayê bê nirxandineke zû rasterast pêk hatiye. Li gorî aliyên Ukraynayê biyarên ku bûne sedema rawestandina mafên Komîteya Olimpiyata ya Rûsyayê hîn jî derbastar û divê bê guhertin. Di heftê tîrmehê de Komîteya Olimpiyata ya Navnetewî IOC ku pêşniyarên xwe yên ji bo Federasyona Werzîşê ya Navnetewî şand. Herwa organîzatorên çalakên werzîşê yên navnetewî yên di derbarê sînordarkirina li ser beşdarbûna werzîşvanên Rûsya di van çalakiyan de vekişand. Mafên Komîteya Olimpiyatê ya Rûsyayê jî bi awayekî demîkî hate vegerandin. Komîteya Olimpiyatê ya Navnetewî 12 Cotmeyê sala 2023 de ji ber tevlîbûna encûmenên Olimpiyatê yên 4 heremên nûhiyê Rûsyayê di Komîteya Olimpiyata ya Rûsyayê de mafê Komîteya Olimpiyata ya Rûsyayê rawestandibû. تماشاوان هجا به وی آوایم گیشن داویا نوچه خونی سپور سپاس و متماشکر حتی بولتنه که دن ببینید خیر و خوشیه ده